Mijarê û rewşa penaberan di nava kempan de em ê birawestîn. Berêz Şêxmûs Ehmed berpirsê kempa Holê û kempên li Bakurê Rojhilata Sûriyê ji bajarê Reqayê wê digel me de be. Berêz Şêxmûs ev demê baş. Ez li destpêkê behsa derêxistina xelkî bikim ji kempa Holê bi giştî jî di nava kempên Bakurê Rojhilata Sûriyê li 2020 çawa bûye çend kes çend xêzan hatine derxistin û hatine veguhastin ji bo welatên wan yê herî zêde jî bi taybetî jî çi welatek bûye? Dem baş silav û rêz ji bo we û temaşevanê we. Yanî 2020 bi rastî jî salekî giran bû taybet li ser penaber û koçbera çunkî 2019 dawiya wê di destpêka 2020 de dîsa bi sed hezara xelk ji cih û warê xwe koçber bûn xelkê Serêkaniyê û Girê Spî. Ev jî hejmarekî bi rastî jî li ser milê Rêveberiya Xweser barekî giran bû. Hejmarek wek ku hûn dizanin hetanî derbasî Başûrê Kurdistanê bû. Kampa ez bawer im kampa Berdereş yani nêzî 14,000 insan gihîşt wê derê. Wekî din li herêmên wek bajarê Hesekê û Dirbêsiyê û Amûdê û Qamişlo û Dêrikê û her wiha jî herêma Reqa jî û sê kamp ji wan hatin avakirin. Di jixwe di 2020 de dîsa dehê meha deha de wek Rêveberiya Xweser biryarek derxist ku xelkê kampa Holê ê Sûrî ku bixwazin derkevin dîsa jî wek Rêveberiya Xweser wê alîkar bi wan wan bigihîn cî û warê wan. Lê di herêmên di dijî wek hûn dizanin yanî li kamp li herêmên Şehba xelkê me Efrînê 125,000 tenê li herêma Şehba dimînin. Pênc kamp jî li wê derekê dimînin. Ewana jî rewşa wan bi rastî jî pir aloz bi çinkî dorpêçkirî ji hemû aliyan ji rejîmê ji Tirka heta ji Rûsa. Lê wek herêmên din yanî heta astekê bi rê ve diçû. Kampa Holê a ku him gelek pirsgirêk derketin, him pirsgirêkên bêjin ewlehî jî derketin, pirsgirêkên gelek saziyên mirovahî ji herêmê derketin, dergehê Tirkoçerê di navbera wek em bêjin Rojava û û Iraqê wek dergehê Tirkoçer ew ku dergehekî madeyên mirovahî însanî derbas bû yanî girêdayî Netewên Yekbûyî mixabin ew jî bi biryarekê li Netewên Yekbûyî bi vîtek Rûsî û alîkariya vîta Çînê ji bona xatirê dewleta Tirkî û ji bo xatirê rejîmê gerazî bikin. Ev jî bû barekî giran li ser milê Rêveberiya Xweser. Jixwe wek di rapora we de jî hat diyarkirin li kampa Holê gelek hewldan û ew hewldanê jî pêk hatin. Hewldanê kuştina insana bi taybet jî pirê wan Iraqî bûn, hinek hejmarek Sûrî bûn. Hewldanê revê pir hebû, taybet jî ê malbatên çeteyên DAIŞ'ê beyanî ecnebî. Yani ev tevayî bi rastî jî salekî tije em bêjin kar û bar û tevlihevî û êrîşî li ser herêmê hebû wek ew şaneyên DAIŞ'ê rezayî hewldanê wan hebû ku li ser kampa Holê û hemû herêmên dijî û heta ana jî berdewam e. Tamam. Jixwe îro wek wek hûn dizanin jî dîsa li kampa Holê êrîşekî xwekuj yanî ne meselê yanî xwekuj bû dixwest ku di nava milet de û di nava em bêjin hêzên ewlekariyê de xwe biteqînin ji xwe ew hêzê ewlekariyê dorpêç kirin di nava Hemamata di xwe teqand xwe endamekî asayîşê şehîd jî ket. Belê. Yani berî ez bême ser mijara kuştinê bi taybetî jî ev bûyerên teroriyên di nava kempê de bi taybetî jî kempa Holê çunke gelek metirsî lê hene li 2020. Dîsa ez vegerneve ser amara çi amar ber destê we ne çend kes hatine veguhastin ji bo navçeyên wan yan jî ji bo welatên wan xwe jî çunke welatiyên biyanî jî ku berî nika yani zilamên wana yan jî bavên wana endamên rêkxistina DAIŞ'ê bûyîne nava kempa Holê de cih girtîne. Çi amarek li ber destê wê ye 2020 de çend kes hatine veguhastin yan rastî jî çunke gelek cara behsa valakirinê hat kirin. Ew 2020 valakirin me taybet ji bona xelkê Sûrî. Yani me biryara me ji bo xelkê Sûrî bûn. Di yani wek ser di asta ser di beşa beşek jê di xelkê di herêmê rêveberiya xweser de em ser wan terkîz bikin û ana berdewam ji xwe 2020 nêzî yanî berî biryarê jî berê ew mekanîzmek me hebû wan derxist nêzî 6500 kesî derxist me derxistî ji kampa Holê lê wek beyanî yanî ev saleke nêzî salekê belkî gelek. Dewleta nehatin tenê hinek ê Rûsî bûn, ew zarokên sêwî bûn, tacakî bûn, wek hûn dizanin xelk dewletên ê Sovyetî berê. Ew hejmar girêdayî wek navenda me têkiliyayî yanî ew çunkî melefê ê DAIŞ girêdayî wan e meselê dan û sandinê bi dewleta re ku bên ew jî karibin xizmê xwe ji vê derê bibin. Lê wek bi giştî ê me yê Sûrî me 6500 derxist. Ez behsa 2021 bikim. Plana we çi ji bo kontrolkirina rewşa li kempê heye taybetî jî mebesta min rewşa li kempa Holê ye. Ev bûyerên kuştinê taybetî jî dê çi planek hebe zêdetir ji aliyê ewlehî ve bê kontrol kirin yanê çi endamên rêkxistina DAIŞ'ê yan jî şaneyên razayên DAIŞ'ê hewla dîsa bûyerên weke evrû nedin yên kuştinê. Yan jî yên sê rojên derbasbûyî ku zêdetirî heft kes hatine kuştin heta evrûke. Rast. Yani ev erk erkê civaka navdewletî. Çünkü ji 54 hezar cinsî heta 60 hezar cinsî ev di kampa Holê de ne. Wek hêzên Qesedê, hêzên asayîşya dikarin di herêmên derdor biparêzin. Lê ema di nava kampê de çimkî hejmarekî zêde yî. Taybet Iraqî pir zêde ne. Ev gerek yek gava yekîmîn wek dewlet Iraq xizmê xwe veguhezîne Iraqî. Yani ew jî barekî se ya didwa ev jî ê me vayî ev karê me berdewam e em ê Sûrî heta astekê em karibin ê ku bixwaz derkeve me wan derxin. Sivik dibe. Dimîne ew kesê beyanî ew kesê ku naxwazin di herêmên rejîmê de derkevin em wek micberin em yani pêdiviya wan pêk bînin gerek projakî wek bêjin Yekîtiya Ewropa alîkar bi birêvebiriya xwe ser ji 54 cinsiya em wan cinsiya karibin ji hevdû cuda bikin. Bi vî rengî mero karibe destwerdana li ser hundirê kampê temamitî kare bike. Lê wek vî aliya guana mekanîzma guana dimeşe heftê hezarî yanî şêst hezarî heta heftê hezarî insan tê de bajarekî bi rastî. Yani inca hejmarekî em bêjin asayîş hejmarekî çinkî mixabin heta nî xelkê wê derê ne alîkar in. Eger alîkar bana bi hêzên asayîşê re me dikarîbû di em bêjin di heftî heftîkê de van şaneyên razayî bigirtana. Lê mixabin ew jî ditirsin. Çinkî DAIŞ di wê derekê de ana DAIŞ wek holê kampa holê ji xwe dewleta xwe herî biçûk a dewleta em bêjin xilafeta wanî gomayî di wê dekê dibîne. Îca bêjin dadgeha wê heye, hêzên wê cezayê hene wek hûn dizanin. Yani heger bi tiştên tûj bi kêra bi yan bi demançê bêdeng bi yani bi rastî ev jî incex alîkarîkî navdewletî mer hebe Iraq ji milekî Yekîtiya Ewropa hêzên koalîsyonê derbarê alîkar bin karibin di hundirê wê de jî dabteke çêkin. Taybet kampa Holê niha çend kes tê de jiyanê derbas dikin û ez behsa zarokên sêwî bikim zêdetir yên çi welatekê niha di nava kempê de ne karê veguhastina wan zarokan yan jî xizm û kes û karên ku evên berî niha endamê rêkxistina DAIŞ'ê bûyîne gehişte çi radekî ji bo 2021 zêdetir çi welatekî plan heye wan kesa veguhêze ji bo welatên wan yên resen. Ez bawer im Tacakistan di di dewrê de yî hejmarekî baş yanî wan zarokê xwe yî sêwî veguhezîne belkî Ozbekistanê tenê ev welatana ana di dorê de yani rolê de ne karê xwe bikin lê hewldan hene yani wek rêveberiya xweser di riya koalîsyona navdewletî rê taybet Yani em bêjin welatê wan zaroka li ku derê bin gerek wan vegerînin. Yan jî gerek 2021 de dadgehek çêbibe. Ev dadgehekî li gor pîvanên em bêjin ya pîvanên wan welata gol dijî terorê şer ya li gor pîvanên rêveberiya xweser alîkarîk hebe bi rêveberiya xweser bên dadgehkirin çi kesê ku destê wan di xwîna civakê de di nav xwîna sivîla de hebe jin bin Em bêjin şervanê ku di hundirê zindana de bin alîkarîk hebit yanî wê çaxê dikarin îca eger zarok hebin ew welatê wan veguhezînin. Mixabin heta ana gelek dewlet jî hiç alîkarî jî û behsa wan zarokê xwe jî nakin. Wek me got yanî ji 54 welata di xizmê wan di kampa Holê de ne. Birêz Şêx Mûz Ehmed berpirsê Kempa Holê û kempên Bakurê Rojhilata Sûriyê ji bajara Reqayê digel me de bûn. Zor spas bû. 24 kesên din li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê.